Kêmiya projên xizmetguzarî li nahiya Derkarê akinciyên vê nahiyê dilgiran kirîne û taybetî texa gencan, wek ew dibêjin ku nahiya wan ji layê projên xizmetguzarî ve hatiye piştguhxistin. Em nizanin behsî çi bikin, çi nehate kirin heta em bijin bila filan tişt bêt kirinê. Em wekû gencekî xelkê Derkarê heta nûke me ne parkeke heye em biçin nav parkê derînin xwarê. Wextê genc seherê heta êvarî ma nav van kolanê Derkarê de hatin û çûn kirin, peyasel vêrê kirin û em zanîn nûke de îhtîmala rêja bêkariyê jî ya zêde dibitin. Vê ca yekcar hema di nav genca de ev rêja he gelek berev zêde bînê. Lewra em yanî dengê xwe digehînîn bes em hez nakîn dengekê mirî bigehînîn. Wekî her car hema dengek bitin û hîç kesek guhdariyê bo nekin. Li nahiya Derkarê çend projeyek hatine bicihînan lê evro bi nîvtemamî hatine rawestandin ku xelkê vê nahiyê çaverê bi dawî hatina wan bîn, ew jî avahiyê qutabxaneyekê digel bingehê werzişila wan ku take projeyên hikûmetê bîn li vê deverê. Wek ku nînerê xelkekî li vêrê hilbijêrê komalgahekê. Em hemî li gel vê rayê ne heta nûke çi bo xelkekî bi şêwekî am nehate kirin. Ev e bo mayê du sala sê sala teqrîben merkez şebabê hatî çêkirin yê Moab Nîvero. Qutabxaneka diya çêkirî ya Moab Nîvero hate nehate diristkirin xelkek têda damê dixwe biket. Wekî dî jî heta nûke parkek bo vî xelkî nehate çêkirin vê minteqê xelkek rîndxwarê îstîrahet xwe wegirît. Rêveberê nahiya Derkarê jî dibêjin rast e wekû pêtivî xizmeta derkarê nehatiye kirin û çi destê wan de jî nîne bo derkarê bikin çunke çî mîzanî li ber destê wan nînin. Xizmet hatiye kirin bes ne li astê pêdivî ye û ev evê te amaje pê kirin gelek kertiş wan e eger saxlemî eger evê te di vê qeyranê de em bêjîn li Kurdistanê hemiyê arîşeya li ser heyne bi derkarê bi tenê Û em daxwaz dikin taban pitir xizmet, pitir çavkêşanek an berixwedanek bo evê nahiyê hebîtin. Çi mîzaniyê taybet me nîne em bêjîn nahiya derkarê meselen bo cekiyê hey eve bo evê nahiyê xizmetê pê bikîn. Tiştê wisa li ber dest nîne. Nahiya derkarê yek ji nahiyên here giring û berniyasên qeza Zaxo ye û dergehê serhildana parêzgeha Duhokê dihête naskirin. Lê wek xelkê wê dibêjin ku evro nahiya wan hatiye jibîrkirin û Dixwazin destê avadaniyê û xizmetguzariyan bigihetê. Rehat Omer, Kurdsat News, Nahiya Derkar.